سلااوڕێز بۆ تاماشەوانان ئیرۆ ئەم لە هەولێرێ لە دلێ کوردستانی بە هونەرمەندên çar parçeyê Kurdistan re em îro civînekî girîng li dar dixinin. Armanca ev civîna me berê ji li Ewropayê çêkiribe Silêmanî jî em îro jî li Hewlêrê çêdikin. Em dixwazin bi hunermendan re guftûgo bikin, nîqaş bikin, dal welatê me li rojhilata navîn rastî jî bûyerên pir girîng çêdibin, dîrokî çêdibe. Em wek hunermend rola xwe bilêzin ber ku em dizanin di va demên ha girîng da di sed sala bohorî de Kurdiyan yekitiya xwe çê nekiribû gelek tişt sed salek wan da kirin. Lê dîrok dîsa di demeka wiha da dibore eger Kurd yekitiya xwe çê nakin li hev necivin mil nedin milê hev gotinê xwe çalakî xwe yek nekin em dikarin vê sed salê xeterî heye li pêşiya me em vê sed salê wan da bikin. Em jî dixwazin bala hizbên siyasî, partiyên siyasî em ê bikişînin ser vê xalê da ku yekitiya xwe çê bikin ber ku dijmin dagirkerên Kurdistanê rastî bi her awayî êrişî çanda gelê me, nirxên gelê me dikin. Çanda me, zimanê me, serard û binerdê welatê me xira dikin, talan dikin. Divê em hunermend bi gel re enerjiyekî yekitiya netewî em ê pêş bixinin. Em ê da li hember vê dîrokê tawambar nebin ber ku em dema li sed sala bîstiyeka dinêrin ji ber me yekitiya xwe çê nekiribû hişmendiya netewî pêş neketibû sed sal em bûn jendermeyên xelkê em bûn koleyên xelkê me ji bo xelkê kar kir. Niha ji xelk xwedî dewletin xwedî welatin em her gundê me xira dibin çanda me talan dikin em tiştekî nekin. Lewma jî êdî em dibêjin hunermend ve sînora ji nav xwe rakin partiyên siyasî çi dikin çi nakin ew karê wan e lê em dixwazin bi gelê xwe re hestekî netewî rahekê netewî pêş bikeve da ku em vê firsenda zêrîn ku dîrokê derxistiye pêşiya me em dikarin vê sed salê têkin sed sala Kurda hunermend dikarin gelek tişt rolekî girîng bilêzin û da em ê zextê ji li ser partiyên siyasî bikin ber ku em naxwazin sed salekî din wan da bikin em naxwazin sibe li hember divê dîrokê tawambar bibin wek hunermend em rola xwe bilêzin. Rastî jî careyek emîne çar dagirkerên Kurdistan talan kirine rewşa wana aloz da rewşa wana xirab e herî gelê bi hêvî Kurdin. Kurd eger bixwazin dikarin vê sed salê bikin sed sala Kurda. Rewşa dagirkerên Kurdistanê ji rewşa Kurda gelekî xirabtir e. Ême tenê her tiştê me hêzê me heye, çandekî me kevin kûr heye tenê yekîtî tune herkes ji ber berjewandî xwe herkes alîkî da dikişîne lê hunermend dikarin bi helwesta xwe bi hunera xwe pêşî li vê nexweşiya Kurda bigirin em dikarin vê nexweşiya xwe li dû xwe bêlin berê xwe bidin vê sed sala bîst û yeka da em dikarin gelek tişta qezenç bikin armanca vê civînê em ê vê nîqaş bikin bi hunermend. Spas dikim.